Berî werim stûdyo temaşevanên hêja çavkaniyeke taybet ji min re çi got? Got, di dema pêş de hevdîtinên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û hikûmeta Sûriyê yên girîng wê li derveyî Sûriyê çêbibin. Ev jî li ser daxwaza Amerîka bûye. Her wiha Washington zextê li Şamê dike ku di dan û standinan de gavên cidî, gavên praktîk bavêje. Jêdera taybet ya Rûdawê eşkere kir ku ne tenê di warê serbazî de, wê HSD di gelek warên cuda de, di warê eskerî de, di warê aborî de, di warê îdarî de wê beşdarî saziyên dewletê bibe. Li gorî jêdera taybet ya Rûdawê HSD 70 nav pêşkêş kirine ji bo ku di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de cih bigirin. Ne tenê cih bigirin, ew ê bibin rêveber û fermandar di nava Wezareta Berevaniya Sûrî de. Berdewam dikim, nûnerê Serokê Amerîka ji bo Sûriyê Tom Barrack di derbarê Kurdan û HSD'ê de tiştekî nû got. Heta niha behs nekiribû. Meselen berê tenê di warê eskerî de behsa HSD'ê dihate kirin. Niha dibêje ne tenê eskerî, lê întegrasyona aborî, ya medenî, ya îdarî jî wê çêbibe. Ev bêguman gelekî nû ye. Tom Barrack ragihand li ser platforma X nivîsand, Li Koşka Spî Serokê Sûriyê soz daye wan ku ew ê şerê DAIŞ'ê bikin. Ew ê li dijî Supa Pasdarên Îranê, li dijî Hemasê, li dijî Hizbullah û şebekeyên terorîst alîkariya Amerîka bikin. Ev şerê soz daye Donald Trump. Barak dibêje di civîneke sê alî de di navbera Wezîrên Derve yên Amerîka, Tirkiye û Sûriyê de pêşeroja pêwendiyên wan welatan hatiye gotûbêjkirin. Behsa întegrasyona HSD'ê kirine. Di nava saziyên medenî, eskerî û aborî de di dema pêş de ew ê cih bigire.